Sipasiya qenatê we dikin heke we ev derfet da me em karibin hinek tiştî zelal kin ji miletê xwe jî re. Te got siyaseta ser Iraqê dimeşiyê nuha û ev tişt ê li Iraqê nuha tatîreke li Iraqê hemûyê kiriye li hemû miletê Iraqê taybet miletê Êzîdî li Şingalê. Yanî ka em bijîn hikûmet, hikûmetek li Iraqê nîne bes navê hikûmetê heye, navê dewletê heye. Heka reîsweziraya fikreke û heka perlemanên her endamekî perlemana her naîbekî perleman ew jî fikreke. Hemû kutlê siyasî ne. Bîtiraya wan kutlê siyasî ê ji derveyî Iraqê ne yanî fikrê ji derveyî Iraqê hinek Siyaseta Amerîkî meselen tatîr lî dibê hinek tatîra siyaseta Îran lî dibê hinek tatîra siyaseta Tirkiya lî dibê yanî her her insanekî heka dibîjê ez hikûmet im ez endamekî dewletê me li vê dewletê de yanî tatîra hinek dewleta ji van li ser çêdibin yanî îro tiştê li Iraqê de dimeşiyê Mesleha dewleta ye ne meslehata miletê Iraqê ye. Yanî em karin bîjin dewlet milet karê dike û hinekî dixwin. Meselen keda a miletê dixwin. Heka nefta heka yanî tiştê meselen herî seheltirê em li pîş çavê xwe dibînin yanî Îro îro piştî ziraetê miletê me xelas bûyî heka çaxê em dibîjin miletê me em dibîjin miletê me Iraqê hemû yek e ji alê başûrê Iraqê heka bakurê Iraqê ye heka kî alî bê yanî me dît gûniyê xeyara tavîtin bi heq av dan bi zirê wê kirîn kimyawî kirîn av dan te'b tî de dîtin. Sê çar meha belkî bi heq avîtin jî. Yanî ji nê bûstanê dixwe avîtin. Îro kîloa xeyara em dibînin li sûkê de xeyarêka ji dera ve tên. Heka ji Tirkiye û heka ji Îran û heka ji dewletê dora Iraqê tên. Kîlo bi 1000 dînarî ye. Yanî ev tetîreka mezin e li ser miletê me dibê heka li aliyê siyasî û heka li aliyê ê aborî û heka li kî alî. Miletê me taybetî Şingal yanî îro li zehmetekê de ye. Li bin siyaseteke qirêj re dimeşî. Îro mafekî miletê me Êzîdî li dewleta Iraqê nîne. Yanî çima mafê me nîne? Dewleta Iraqê ev kutlê siyasî ke em gotî kes kutlek ji wan hemû kutlê desthilat in. Kutlê heke karibin milet bigine bin destê xwe gorî siyaseta xwe kar bînin. Yanî îro fikrek ketiye serê miletê Şingal de, miletê Şingal jî weka berî nuha yanî nikarê kolîtiya a partiyê siyasî bike û kolîtiya a dewletê bike û kolîtiya a eşîreta bike. Yanî ji wê yekê zehmetiyek ketiye ser miletê me li aliyê fikrî de, li aliyê siyasî de, li aliyê yanî berî nuha me got yanî em Miletê me kolîtî yanî mistemir bû. Çima kolîtiya mistemir bû? Yanî fikrekî siyasî nebû li nêv miletê me de. Ew siyaseta li nêv miletê me de bû. Her însanekî, her siyaset, kutleke siyasî, her partiyeke siyasî siyaseta miletê me dikir gorî fikrê xwe. Yanî em ji xwe re dişixulandin. Îro partiyê siyasî çêbûne, fikir nê miletê me de çêbûne. Ji wê yekê yanî hingê wextê ez dibîjim partiyê siyasî em ji xwe re şixulandin zehmeteke me nedibû. Çima em ji wan re şixulîn balî me ya ew tiştê dibîjine ji me re balî me ya rast e. Îro em dibînin tiştê berî nuha ji me re dihate gotin hemû derew bû. Hemû hemû xapandina miletê me bû. Hemû miletê me ji xwe re bi kar tanîn. Îro ji ber wê ke zehmetek hatiye ser me de. Yanî em wisa nekin milet, dewlet ew partiyê siyasî ew ew heta gelek eşîretê dora me ji me nediradîne wê ye. Ma vê Lazim e zêdî çawa nêzîkî vê rewşê bibin û çawa hebûna xwe biparêzin, destkeftiyê xwe? Êzîdî lazim e nêzîkî vê rewşê bibin bi êketiya a Êzîdtayê. Partiyê me siyasî lazim e îro destekî bidine yek. Bîjin bes e heta kengî em ji alemekê re bişixulin, ji partiyê siyasî re bişixulin. Îro partînên me siyasî heyne em naxwazin navê wan bîjin bes her kesek her kesek xwe nas dike. Miletê me jî wan partiya nas dike. Yanî iş hinek insana re kar dikin bi navê Êzîdtayê bi navê qewmiya Êzîdiya kar dikin bes malesef em dibînin Ji 2023 heta nuha jî yanî karek ji Êzîdtayê re nekirîne. Me divî ew kar bi ji Êzîdtayê re bihata kirin em ne dijî Êzîdtayê ne. Em ser Êzîdtayê îro em em kedekê didin. Em em karibin em partiya siyasî em îro bibine destek em karibin îro em berberî dijmin, berberî kutlê siyasî, berberî partiya siyasî heka Bivên me kole bikin û me bindestî xwe bikin û em gorî siyaseta wan kar bikin, em berberî wan em bisekinin û em bibine yek da em karibin em ji êzîtaya xwe re bişixulin em Şingal ava bikin. Yanî adedê şehîda jî dikarî bêjî. Mesela Şingal de çend şehîd hatine dayîn ku ev destkeftî sazî û meclisê xwe dane avakirin. Lê siyasetê li ser civaka Êzidî tê meşandin dixwazin vê sîstemê belav bikin û xelk ji Şingalê koçber bikin. Him alêkî êrîş hene alê di şerê taybet tê meşandin. Yan dixwazin ev ax xwe yan jî destkeftî ku xwîna şehîd hatine bidestxistin bêne tinekirin. Win vê siyaseta li ser Êzidiya win çawa dinirxînin? Win karin vê derbarê de çi bêjin? Ji 2014 û heta îro jî ew şer î berdewam e, em şehîda didin. Şehîdê êl Şingal yanî şehîdliga a li serê çayê Şingalê li ber Şêbil Qasim. Yanî ew şehde ye zîdey 400 şehîdî hate şehîdkirin li ber vê axê de. Zîdey 80 şehîdî Êzîdî ji miletê Şingalê Lê wan şehîda de wan şehîda kedek de tiştê xwe herî pîroztirê herî bihatirê li ber vê axê de dan. Dijminê me dijminê bi hezarê sala ye ne îro doh bi tune ye. Wî dijminî divê wê keda wan şehîda bike tune wê kedê ji xwe re bibe. Îro em weka miletê Şingal, weka malbatê şehîda, weka malbatê welatparêz ê ked dayên li vê Şingalê de em heta dawî em sekinîne li ber wî dijminî, em keda xwe, em keda wan şehîda em nahêlin kes vê axê Careke dî li ser vê axê bi siyaseta xwe, bi fikirê xwe li ser vê axê jiyan bike û vê axê dîsa bike a destê xwe de. Em dibîjine her miletekî, em dibîjine her partiyeke siyasî, em dibîjine her însanekî. Ka werin destê biratiyê, destê hevaltiyê me dine yek, em karibin ser vê axê jiyan bikin. Heke ereb bê û heke kurd bê û heke sinnî bî û şîî bê, heke Kî milet bê? Bes miletê ji dervey Şingalê çaxê em vê tiştî dibîjin bes feqet bi tenê em destê xwe nagne destê DAIŞ. Ew însanê xwîna a dak û xwişkê dima, xwîna a pîr û kalê dima, xwîna a xortê dima, keçê dima bi destê wan ve ê heka dak û xwişkê dima heta îro jî Heciz kirîn li bajarê Sûriyeyê, li bajarê Iraqê heta îro îro heka heka em bigeriyane li dora a Şingalê belkî belkî bi azadî bigeriyane ew dewleta Iraqê hikûmeta Iraqê bigeriya wê hikûmetê karî binê çilo binê çilo ev berî çend rojeke qesedê li hol digeriyê çend keçid me derê xistîne. Van jî karî li van kampa û ji van gundê ê dora me ji vir heta Bêcî, heta bi Samerra karîn li van dera derê xin û heta bi Helebça jî bikarin bîjin. Yanî îro bi deha keçên me heke ji destê DAIŞ derketîn jî îro li aliyê Helebça, aliyê Kurdistanê dê maalesef Kurdistan dibîjê hûn Kurdê diresenin ka reseniyeka me ka bila reseniyeka me xweya bika li vir de. Yanî kem Kurdê diresenin çi re hûn reseniya me nanema. Çi re hûn heqê me nanema. Yanî îro li vir de em karin bîjin em berdewam in li vê tekoşîna ke îro em Şingalê dikin. Û em şehîda bi dehê şehîda jî bidin û bi sedê şehîda dî jî bidin em Şingal bi destê dijmin dive weke berî 2014 min naspîrin. Te got şerê taybet yanî ev şerê taybetî herî mêstir e. Îro şerê her ê ew şerê ji 2014 bi zehmetir e. Li sê tebaxê li 2014 DAIŞ aniye ser serê miletê me Êzîdî li Şingalê. Yanî wî wextî em zanin dijminekî miqabil bû, qeweta wan, ragihandina wan, elamê wan, ev tiştê wan hemû tiştê li destê me de qewîtir bû. Wî wextî emelê me kî çi bûn? Emelê me hinek hinek qewatî li vê derê bû bi navê Pêşmerge. Zîdeyî deh hezarî belkî heta bi duwanzdeh hezarî hebû. Bi silahê xwe giran jî ve emelê me ew bûn. Ew emel jî wê rojê terka me da. Yanî em li destê ê hova dihêlan. Ew jî hingê jî şerekî taybet bû. Wî wextê jî digotin hûn Kurdê diresenin binivin em nahêlin tiştek bête serê we. Yanî li meha şeş Hezîranê Mûsil birin, hatin Zemar birin, Tilehfer birin, Beac birin, hatine Jordey Jîhlî Girzerik ev der hemû birin. Feqet nekene Şingal û tabiî Şingal e nêv miletê me Êzîdî de. Gotin go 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 binivin tiştek nîne. Ê wele heçî însanê şehreza hingê gelek cara me me bi xwe me ev tişt minaqişe dikir. Li ştaxloka, li çayxana meselen li bar dîwara yanî me digot çawa yanî ji ev dinya hemû birîne çawa ma Êzîdiya wê hêlin û dijminê Êzîdiya ev in. Yanî îro şerê taybetî herî mêstirê dibê ev çûyna a ciwanê dima bîtir ciwan yanî çin a Ewropa. Ew ciwan ew jî siyasetek ew şerekî taybet siyaseteka taybet ser wan ciwana tête kirin. Li aliyekî ve herişmadehekî tayarê Tirkiyeyê tê li baj li Şingalê li gundekî jê Şingalê de heka heka miqerekî î medenî ew mecliseka medenî milet ew însanê li meclisê de karê ê miletê xwe dikin heke li aliyê belediyê ye heke li aliyê aborî ye heke li aliyê yanî her aliyekî xidematên miletên meşînin li medresekê din li misteşfeyekê din her wextekî yanî wextê ê wan yanî ew li bayeke dirûnîn çaxê wan Biryar da em çi bikin, milet em bitirsînin, milet em bela bikin. Yanî ji aliyekî ve milet perwerde dikin ala esasê bi dostanî, ji aliyê dî ve bi dijmintayî tên li vê derê din. Her ew ê ew ê milet perwerde dike bi dostanî û ew ê dijminê tê li Şingalê de her her do her do cî xita kin, her do cî fikre kin. Yanî bi vî alî miletê me Şingal xelas dikin heke Şingal bimînê ji dijmin re. Şingal ji Êzîtayê xelas bibê. Yanî îro Êzîtayê em karin bijin Êzîtayî ev Şingal e bi nava. Heke Şingal nebê ez bawer nakim navê Êzîtiya jî hebê. Yanî rast e Şêxan Laliş cê mey pîroz e bes îro em karin bijin yanî fikir û felsefa û û her tiştekî Êzîtayê Şingalê de ye. Yanî bi hezara em dibîjin 73 ferman çêbûne li Şingalê de ez bawer dikim bi hezara ferman çêbûbin. Yanî ha îro ferman in. Îro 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 ev koçberî nekirîna reqem 74 ew 75 bes îro jî fermanek e. Ferman berî nuha jî wisa hatîne serê me û ferman nehatîne sicilandin, nekirîne dîrok. Yanî hero hero ferman e ser miletê me Êzîdî van ji vî şerê taybet. Em karibin bîjne miletê xwe. Çaxê nuha hinek ji miletê me çin mielim in, belkî mideris bin, belkî dextor bin, belkî yanî her tiştek xerîcê êd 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 derasetê ne xerîcê êd ilm in. Li wê derê çin çin li met'ama karekî yanî xulamtiyekê dikin. Ew ew xulamtî jî yanî ji isbo ji mehê salê nikarê rojeke bi tenê li mal bibê. Roja etla a a wan a a wê dewletê a sîstema wê dewletê ez bar kim ji xwe li Ewropa roja yekşemê ew etla wan e. Yanî roja a yekşemê jî babê mirov bimrê mirov nikarê çe ser qebra babê xwe ya ya wê rojê jî hesab bide. Yanî cezayê xwe bide. Yanî îro. Îro mirina me û saxiya me hemû li çayê Şingalê ye. Yanî ev çayê Şingalê îro îro çaxê min li çayê Şingalê nêrin em çayê Şingalê em ne weke çay dibînin. Em çayekî pîroz dibînin. Em berxwedaniyekê dibînin. Em yanî vî çayê bi hezarê sala em ev milet parastîne. Yanî ça ev çayê Şingalê lazim bû em weke weke laliş weke her cihekî miqedes em her sibe û her îvar em pî ziyaretî bibin û duayê xwe bi vî em em vî çayê em em bixwazin. Yanî tiştê îro ser miletê ma taybet ciwanê ma îro ciwan berxwedaniyeke ciwana heye Şingalê de divên wê berxwedaniyê Şingal bigne tune. Taybet ciwana îro ciwana dinivîsin. Hinek ji van van evê diçine Ewropayê. Yanî miletê me bila hes hesa me bike yanî çima? Yanî erdê wan heye ka em ê em ê mînak bîjin meselen erdê hêje biya hêje biya 10 milyona wê 5 milyona da. Terampêla wî ye ke hêje biya sê deftera wê wê bi defter û nîva da. Bi defter û ribekî da. Yanî çima hûn malê xwe Hûn malê xwe din û hûn serê xwe din û hûn kerameta xwe din. Yanî çaxê ez çûme Ewropa wele ez ne fer tiştek im. Bes bi nav ez karim bîjim ez yê Êzîdî me. Ew wî navî jî DAIŞ'ê ew DAIŞ'ê ke da ku xwişkên me kuştîn û heke revandîn û heta îro jî heke hecizandîn ew DAIŞ'ê li Ewropa ji me çêtir mafê wî ji mafê me çêtir in meşê. Îro heçê ji me li wê derê ser ser kerameta xwe, ser dîn û olê xwe, ser peyveke xelet heçê ji me ney radî be li wê derê ew jî tête kuştin. Ê çima ne îro li vê derê were kuştin, ser axa xwe were kuştin. Îro mehêla dijmin bikevî axa te de ke tê çî xulamtiya a mileta mileta akî û tê çî koçber bî. Yanî em karin vî tiştî bîjin ji miletê xwe re. Miletê me bila terka vî fikrî bide. Ev fikrekî ev fikrekî dijmin ev ne fikrê dosta ye. Yanî îro tu bêyî tu bêyî eçayê Şingalê tu karî bi dehê meşarîa çêkî ji xwe re. Meşarîê çilo? Yanî tu karî bûstana çêkî, tu karî heka bûstanê te nebê, matora te nebê, erdê te nebê jî tu karî çê ser erdê ciwamêrekî tu karî her ew jî kî Şingalî ye, her ew jî kî miletê te ye Êzîdî ye. Heta ke ne Êzîdî jî bê Şîa û Şingal heyîne, Sinna ê dost jî Şingal heyîne. Her miletekî dost ji xêr Êzîdiya jî Şingal heye. Em em milete hemû ji xwe re nagne dijmin. Milet ne dijminê me ne hemû. Bes em dijminê xwe nas dikin û ew însan ew însanê ê ê çi koçberê dibê bi rê ve. Nuha nuha bi deha hecizandîne di windayne li nêva Yunan û Tirkiye. Yanî kes kes nizanê li kê derê ne. Yanî te diravê xwe daye, te malê xwe daye û tê belkî yanî yanî bi deha jî nuha serê xwe jî dayne. Dirav û mal û serî her her sê dayne. Ê na ne diravê xwe bide û ne malê xwe bide û ne serê xwe bide û ne sirra xwe bide. Ev erdê te ye şingal şingala te ye. Ê wele ez çima ez çima bihuştê jî bihuşt namine. Bihuşt yanî ew ew însanê ew ew behtina ka ka wê bihuştê bi rêve dibe ew karê sibe min ji bihuştê derêxî. Bes îro yek nikarê ka ez ez kuştim jî nikarê min şingal laşê min derêxî. Yanî şingal axa şingal wê wê cinazê min tîde ête parastin û ête ête avêşartin.